Timî rêvebiriyên wê serhildana hatine hedefgirtin, hatine îxtiyelkirin, hatine şehîdxistin ji ber timî dengê kurdî neyê neyê derketin. Piştî em bêjin doza kurdî hatibî çewsandin, hatibî qirkirin, hatibî binpêkirin lê Rêber Ocalan dengê kurda li jiyanê tevahî belav kir. Çandê kurdî, zimanê kurdî, doza kurdî niva derxist li ser maseyê dinyayê belav kir. Nasnameyê kurdî bê derxistin, ji ber wê jî Rêber Ocalan hat hedefgirtin. Lê bi Rêber Ocalan re xwestin bi wê wê nakokiyê ku navber dewletê Sûriyê û dewletê Tirka de wê binpê bikin. Dextekî çawa li ser Sûriyê hat çêkirin di milê Tirka de. Dextekî bidin li ser Hafiz El Esed li ser hikûmetê Sûrî ku ti Rêber Ocalan ji cem xwe qebîl bikê, ti dernexînî wê em ê bi rengekî êriş em ê êrişî Sûriyê bikin, em ê wê şerekî di navber Sûriye û Tirkiyê de derkevê. Ji ber Rêber Ocalan jî gihîşt wê astê ku fêm kir ku wê şerekî ji ber Rêber Ocalan wê şerekî di nav Di navber dewletê Sûriye û Tirko de derkevê, Rêber Ocalan ji xwe xwest ji Sûriyê derkevê, ji ber vê xwînrijandinê bidê sekinandin. Karim bêje komployê navnetewî yê ku li ser Rêber Ocalan di 15 Şibatê de hatiye meşandin, di 99 de, salê 1999 de, esilde bingehê wî ji nehê cotmehê de ji salê 1998 de bî. Ew ew muamera, ew pîlan, ew bingeh di wê demê de hat meşandin ku ji Sûriyê derkeve wê derbasî cihên dîtir bibe. Zotan ji xwe em dizanin Rêber Ocalan berê xwe da Rûsye, berê xwe da her dewletin din, çiqasa dewlet jî wê qebîl nekir heya ku dawiyê li Kînya hat dîlgirtin û hat hedefgirtin teslîmî Tirkiyê bî. Ji xwe ev muamera, ev kirin komployê navnetewî destê hemî dewletan, destê pir dewletan tê de. Em karin bêjin bi seda, bi dehan destê bi dehan dewletan tê de hebî ku Rêber Ocalan dîl were girtin û teslîmî dewletê Tirkiyê bê. Amarakî duwelî bî pir dewletan wê ku destê wî destpêkê di komplo de tune bîn ema bi nîqaş bi wan re hare kirin, sefeqat bi wan re hatin îmzekirin ku vê muamera berdewam bike. Piştî Rêber Ocalan vê komplo li ser wî hat meşandin, me dît dengê gel zêdetir hat vedan. Dengê gel, piştgiriyê gel zêdetir hat vedan. Bi taybet dengê jin pir belav bî. Projeyê Rêber Ocalan ji bo jin pir yanî hebî. Ji bo ev dibe sedsalê 21 a digo Rêber Ocalan dibe me projeyê xwe teslîmî jin kir, min projeyê xwe bi ew kir yanî tesîs kir wê wê çêkir lê ema proje vê projê vê sedsalê ez diyarî jin dikim wê jinê vê fikrê min berdewam bike ew ê ew ê biserxîne jin û ciwan bi taybet. Ji ber wê jî em dibînin fikrê Rêber Ocalan li nav ne tenê çandê Kurdî li nav nasnameyê Kurdî belav bî fikrê Rêber Ocalan di nav hemî gelên dinyayê de belav bî. Bi taybet ji bo em bêjin jiyana wekhev, ji bo aşîtiyê, ji bo demokrasiyê, ji bo mafê jin e, ji bo mafê hemî gelan e, mafê hemî pêkhatayê ne, ji bo em karin bên serrastkirinê ku sîstemê tevlihevî ê ku pirsgirêkên civakî tê re derbas dibe. Ji ber Rêber Ocalan pirsgirêkên civakî giştî tîne ziman. Ji pirsgirêkê malbat de bûye, ji pirsgirêkê sîstem de bûye, ji pirsgirêkê dewleta de bûye. Hemî pirsgirêkê tîne tîne ziman wê çareseriyê ji wê pirsgirêkna re derdixe. Ji ber vî jî hemî gelên azadîxwaz wê li derdorê fikrê Ocalan top bîn wê hemî jî piştgirî dan fikrê Ocalan. Bi taybet em wek jin em bêjin, em wek jin ne tenê di hundir Rojava de belkî di hundir Rojava de em karin bêjin me me gavekî çekiriye ema ne gavekî wek tê xwestin e ema gavek hatiye çekirin. Bi taybet piştî ev. Kanim yanî piştî vê şoreşê ku li Sûriyê hatiye lidarxistin, belkî em dibêjin wê Hîrak Sewrî di Sûriyê de ye, ema bi nisbê ji gelê Kurd re ji şemal bakur rojhilatê Sûriyê re em karin bêjin şoreş e. Ji ber guhertin e. Guhertin û veguhertinê zihniyet e. Yê destpêkê guhertinekî di civakê de hat çêkirin, di sîstemê de hat çêkirin, di zihniyetê jin de hat çêkirin, di zihniyetê civakê de hat çêkirin. Ji ber şoreş timî guhertin e. Ê em kanin bêjin ji ber vî jî di Bakir Rojhilatê Sûriyê de bi sayê fikrê Rêber Ocalan yanî wê sîstemê rêvebirî xweser hat avakirin, sîstemê wekhevî hat avakirin, sîstemê jin hat avakirin, wê gavinî pir mezin hatin çekirin. Belkî di di hemî pêkhatayê di di vê Bakir Rojhilatê Sûriyê de di vê rêvebirî xweser de cih girt. Ge ereb bîye, ge kurd bîye, ermenî bîye, aşûrî bîye, hemî pêkhatayê di nav vê rêvebiriyê de ci girtin. Bi taybet jin belkî 50% rol lîst. Jinên di Bakir Rojhilatê Sûriyê de hemî pêkhatayên ku jinên ereb bîye, kurd bîye, ermenî bîye, aşûrî bîye em dibînin di warê siyasî de gav çedike, di warê eskerî de gav çedike, di warê diplomasî de gav çedike, di warê çandî de gav çedike, di warê birêvebirinê civakê de gav çedike, ji komîn de bûye, ji mecelêsa de bûye heya astê em karin bêjin desteya di astê rêvebiriyê giştî de îro jin xwedî biryar e, xwedî rol e, xwedî hemî tişt e. Dîsa jî em vedigerin dibêjin di sayê fikrê azadiyê jin de, fikrê ku Rêber Ocalan terh kiriye ji bo azadiyê jin, ji bo guhertinê zihniyete ev gav in hatine çekirin. Ji ber wê em dibêjin em wek jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê azadiyê fîzîkî yê Rêber Apo ji me re pir girîng e. Moral girtiye, hêvî girtiye lê hêviyê me bi Rêber bi azadiyê fîzîkî yê Rêber Ocalan wê hêviyê me temam bibe, wê projeyê me jî temam bibe. Lê her tim em li kêlek Rêber Ocalan in. Em Rêber Ocalan ji xwe re wek nemûneyekî dibînin. Azadiyê fîzîkî yê Rêber Ocalan ji me re pir girîng e. Kes nikane rojê me tarî bike. Rojê ku Rêber Ocalan ji me re ronî kiriye, wê kesê nikanibe rojê me tarî bike. Em bi fikr û rêber bi fikr û felsefeyê Rêber Ocalan wê em ê berdewam bikin. Rêber Apo yanî Rêber Apo dîl revandina wî me re kanê bibê ne bes feqet hat revandin û însankî adî bû hat revandin. Erê ji ber ku fikr û ramanê xwe ji bo xelaskirina tem Temamî ne cîhanê bû, ji bo xelaskirina gela giştî bû, ji bo azadiya fikir bû, ji bo azadiya jin bû, ji bo azadiya civaka bû. Ji ber wê ve tu sedikî hat revandin. Xwedî fikir bû, xwedî raman bû. Heta di hundir em bên 27 sal derbas bûn li ser revandinê wî di hundir Zîndana Îmralî de hîşt giwa zîndana Îmralî bibê akademîk ji bo ronahiyê, ji bo fikir, ji bo zanebûnê. Em bên çareseriyê ji hemû aloziyên guhir û cîhan, Rojhilata Navîn, Sûriye giştî jê re çareseriya dînê û bi taybet ji bo jin jî. Jin wek semboleka ji bo aştiyê dî, jin bû remiz ji bo aştiyê, jin û ciwan bi taybet. Ji ber wê ve tu sedikî ev vê tişta nehat kêfa pir kesa. Kesên ku destê wan a bi revandinê seroketiyê hebû wek dewletet kapîtalîzm, dewletet hegemonîk ji ber ku her tim ji bo berjewandiyê xwe kar dikirin. Fikir û ramanê seroketiyê bûbû em bên çaresê hemû aloziyên guhir û em bên jiyan dibê bi taybet di hundir Sûriyê de. Fikir û ramanê seroketiyê bû em bên ronahîk û bi taybet wedî yanî ne bes hiro ji bo Sûriyê ji bo miletî Bakur û Rojhilatê Sûriyê fikir û seroketiyê hiro di hundir alemê giştî de milet azadiyê xwe tê de dibînê. Serok bi fikirê xwe bi ramanê xwe azad e. Lê em di nav xwe de bi şeklekî fîzîk jî bibînin ev e hedef. Hiro kes nikanê roja me tarî bike, kes nikanê me ji seroketiyê qut bike. Heta dawiyê em ê bi serokê xwe re bin, heta niqta xûnê dawiyê em ê bi serokê xwe re bin.